Di şeva dengbêja du dengbêjê me li Serhedê bûn û mamosta Ayhan Erkmen hat. Ayhan Erkmen jî çîrokên Serhedê ê ku me pişt guhê xwe avêtî wan anî ziman. Niha li Kurdistanê rewşa kurdî qedexekirin li derekî, di bin mêjiyê me de jî me kurdî daniye çi astê ew muhîm e. Yanî ev xebatên me ji bo kurdên ku kurdî îdî nayît ber kêrî tiştekê nayît ev fikra wî me rakir. Şola me şolek derûnî ye. Vê dawiya vê heftê çardeh û panzdeh Gulanê meha roja cejna zimanê kurdî çar pênc çalakiyên me wê hebin. Çalakiya herî pêşiyê jiyan û çîroka Şakiro. Li vir mamosteyek me heye nivîskar e, nivîskar Kenan Söylemez li ser Şakiro gelekî gelekî lêkolînên kûr û dûr kirin. Îca em tev Şakiro zanin bes çîroka wî û jiyana wî û êş û elemê wî dîtin, xemê wî me tev di pirtûka xwe de nivîsandiye, ser pirtûka wî em ê hevpeyvînekê bikin. Piştî wî ya ji xwe îmza wî heye. Êvarê jî Dengbêjek me yê navdar ji aliyê Bota û Behdînan birêz Kerîmê Jîrkî dê bêt. Êvarê mamosta Ayhan Ekmen û Kerîmê Jîrkî dê hinek çîrokên Behdînan û Serhedê û weke kilama bêjin, yanî şevekî şevbihêrka dengbêja wê çêbit. Roja din, roja din roja yekşemê panzdeh mehê jî nîvro sê panelîstên me yê qedirbilind hene. Yek ji wan Firat Aydin Kayayê parêzer e. Ziman parastin em bêjin ew qas ne hêsan e. Em bêjin peywirek here zor û zehmet e. Wekî hûn jî dizanin ev e bêjin salan e ser ziman êrişên em bêjin tundiyên zextên zêde zêde hene. Her em bêjin serdemekê de pergal ser ziman em bêjin pêvajoyek nû de destpêkirin ça ziman qedexe ke ça ziman holê rake. Çunkî pergal baş zane eger Zimanê gelekê ê miletekê nebe ew gel jî em bêjin navînê radibe tune dibe. Ez cihekê kurdî biaxivim belkî ez xwe kêmtir bînim. Tirkî wisa ketiye hişmendiya wan çaxê ez bê tirkî biaxivim belkî em bêjin qedrê min diha zêde be ez diha baş xwe îfade bikim weke şerm xwe bibîne kurdî. Lê rastî jî em bêjin dema derdorê an sûkan an danûstandinekê an hevale jin an mêr çaxê kurdî daxive wisa xweş tê. Kurdî zimanek zaf xweş e bê axaftin bê awadî lê mixabin şermekek nav ketiye gel zêde tirkî xwe wisa de qebûl kirin peşandin. Bezere û belê çar mamoste vê dikin evet ez bêjim tiştek weke organîzeyî çêbûye ne wisa em hêsan nêzîk dibin eve em bêjin çend cara tiştê wisa ketin em bêjin rojevê em bêjin eve jî zêde zêde kete rojevê rastî jî eve em lazim e vê qebûl bikin dijmin wisa ye dijmin me em bêjin dijminek wisa hêsan nîne. Dijminek salane ye em bêjin projeyê wê hene, planê wê hene, çawan ez ê ser kurdan çawan ez ê wa bişkênim ser zimanê wan wa bidim şermê ev e dê dewam bike. Fermandareke taybet weke nêzî bibin berdeka me ya vê jî ha ev e jî muhîm e herêm Qarayazî ê ciheke em bêjin yê kurdî ciheke navûdeng ciheke berxwedêr. Diyar e ev e jî taybetî ez bêjim hilbijartina wisa dîmenek ew kirine. Em ê bersiva me dê bo vê tundiyê zêde kurdî xwedî derketin, zêde kurdî axaftin.